Dema we xweş bê temaşevanên hêja. Îro bi pirs û xelatên xwe me berê xwe daye bajarê Girkêlegê. Di destê me de mijareke xweş heye û me pirtûkek jî amade kiriye. Ka heydê bi hev re em pirtûkê nas bikin ji bo ku em mijara xwe jî nas bikin. Ji deryaya ramanên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan pirtûka bi navê Evîna Kurd bi zimanê Tirkî û Kurdî hatiye weşandin. Ev pirtûk di sala 1998 an de hatiye berhevkirin û ji aliyê gelek weşanxaneyên hem li Kurdistanê û hem jî li Ewropayê hatiye weşandin. Naveroka pirtûkê bi giştî nirxandin û analîzên Rêber Ocalan ên derbarê rewşa civaka Kurd û rastiya evînê di Kurdistanê de dihewîne. Ev nirxandin hemû yên di navbera salên 1996 û 1998 an de ne. Di pirtûkê de Rêber Ocalan wiha dibêje, Ez ê bi zilam nîşan bidim ka jin çi ye, jinê bi xwe û di vî bingehî de û dilsoziya şer û axê nîşan bidim. Ez nikarim qutbûna ji axê bikim nava dilê xwe de. Di van axan de gelek xweda û xwedawind jiyane. Jinên herî mezin di dîrokê de ji van axan yanî ji Mezopotamya derketine. Em jî li pey wan in, paşhatiyên wan in. Em tevgera vegera dîrok û evînê ne, li pey nemirinê ne. Her wiha di pirtûkê de nameya Şehîd Zîlan jî tê nirxandin û li ser wê şîrove û analîzên pir girîng pêşkêşî me dike û wiha tînê zimên. Jina azad dixwaze xwe wisa bide afirandin. Ji daxwaziya jina azad re bi partîbûneke çawa, bi rêxistineke çawa, bi şervantiyeke çawa, bi hezkirineke çawa, bi çemka serkeftina çawa bersiv bê dayîn, va di çalakiya Zîlan de ev gihiştiye pênaseyê. 27 Mijdarê sala 1978 an li gundê Fîsê Partiya Karkerên Kurdistanê an ku pkk hat damezrandin. Pirsa me girêdayî vê mijarê ye. Em ê vê pirsê bikin. Gundê Fîsê yê ku pkk lê hatî damezrandin girêdayî kîjan bajarê Bakurê Kurdistanê ye? Bi bersivayê bihizirin û em binêrin bê xelkên Girkê Legê jî çi bersivê didin me. Em gera xwe dest pê bikin niha. Merhaba ji te re. Tu çawa yî? Tu baş î? Alaz baş bû. Navê te bi xêr? Navê min Narîn. Navê te Narîn e. Tê herî ku derê wilo Narîn? Hê wela ez herim dewra Îngilîzî. Wa, tu refa çenda yî? Ez ya niha me. Ya niha. Tu jê hatî yan na? Ez jê hatî me. 100%. Na ya, ne 100%. Tamam, yanî baş e. A adî me. Erê, tu bajar û gundê Bakurê Kurdistanê tu nas dikî? A. Navê wan hate bihîstine? Yanî weke ji Tirka we? Erê, li wê alî, aliyê A. Bakur. Tamam. Ez ê pirsekî ji te bikim li ser gundekî girêdayî bajarekî ye. Tamam. Gundê Fîsê. Fîsê? E, te pê bihîstiye yan na? Na. Te nebihîstiye. Ew girêdayî kîjan bajarî ye? Ez ê navê çar bajara jî ji te re bêjim. Bêje, xem nake. Û belkî hema şansê te lêxê. Tamam. Mêrdîn, E? Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Nisêbînê? Nizanim. Ez te dipirsim te got baş jêhatîbûnan baş e. Ne 100% bes hema 80%. Cizîra Botan? Ez te dipirsim, min got te min çar nav dan te. Ka careka dî wa bêje. Mêrdîn, Ê. Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Mêrdîn? Tu dibe Mêrdîn. A. Mêrdîn tu çû Cizîra Botan tu vegeriya dîsa. Na xem nake. Tu li Bakurê Kurdistanê hemû geriya ji xwe re. Cewaba nihayê bila Mêrdîn bê. Ya nihayî? A. Ya dawî dawî. Tu naguherî. No. Ê? Na. Min aşîtî û dibêjin ev û naguher. Ez jî aşîtî me ha. Ez jî aşîtî me. Erê wala. Bêjin em xweyî helawî ne. Xwedî helawî. Dema tu divê bersiva te te got çi bû? Mêrdîn? Mêrdîn. 100%. A. Naguherî. No. Bersiva rast Amed e. Xem nake. Amed. Tamam baş e dîsa destê te sax bim kêfxweş bûn. Te bi xêr herî. Xêr biçî. Hebo qewet bê ji we re. Hûn çawa ne? Hûn baş in. Kî ji we jî hatî em pirsekê jê bikin? Ê, em pirsê ji te bikin. Ê, merheba ji te re. Tu çawa yî? Navê te bi xêr? Hemed, ev cihê te lê kar dikî? Na xwedê ez hatima. Ha, tu hatî cem wana. Em ê pirseke ji te bikin. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Wey tu sax bê çav te hezar salî bin. Gundê Fîsê li Bakurê Kurdistanê ye. Te pê bihîstiye? Gundê? Gundê Fîsê. Fîsê? Gundê Fîsê. Te pê nebihîstiye? Li wî gundî kongra yekê ya PKK çêbûye. Li wir hatiye damezrandin. Ev gund girêdayî kîjan bajarî ye? Ez ê navê çar bajaran bêjim te, ser te sivik bikim. Temam. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Ev gund girêdayî bajarekî ji va bajara ye. Xwedê ez bi te bidim ma Amed bajar navê nav dengê em li Amed bê. Hema bera Amed bê. Amed bê. Gu şaş bê. Şaş bê xerba mal Xwedê em çi bikin. Tê tu dibê ew. Ha. Bes beriya niha te ev nav nebihîstiye. Na Xwedê min nebihîstiye. Erê. Em firsetek bidin tê biguherî yan tê serê bibînê. Tu Keyfa şansê xwe xwe. heta Na bi kêfa tê, ne bi kêfa min e. Adî adî cem adî. Em kêfa min bê belkî ez te şaş bikim belkî te rastî jî biqelibînim. Ama kêfa tê çav. Na bi kêfa tê. Ji ber her çare te got ew. Amed. Amed. Tu naguherî. Tamam neguherim. Ne wite guher naguherim. Neguherim mîne ser wê. Ser wê ba. Deva bersiva te rast e. Ez ê xelat kirin te ez ê herim. Camîr ya xwe pîş. Kerem bik. Saat xweş. Wey sabî. Destê te sabî. Ev xelata me ji te re ye. Ji bo ku tu bersiva rast nêxist. Wey sabî. Serê te hezar salî bî. Wey tu sabî. Xatirê te. Merheba ji te re. Çawa yî? Tu baş î. Ma dûlo te sekinan. Nav te bi xêr? Şerzad Mîrza. Hûn ji xelkê vê derê ne? Belê rast e. Şerzad tu jê hatî tu ne jê hatî? İnşallah. Pirsa te tu jê hatî? Bêje. Ê? Bêje. Ez ê pirsekê ji te bikim, tu zanî ez ê diyarîkê bidim te. Tamam. Tamam. Tu û gund û bajarê Bakurê Kurdistanê wilo fikra te li ser va heye? Ma geştekê min li wan re çêbûye bes. Yanî wilo fikra te wilo yanî ê tamam. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim, kala te dizanê te nizanê. Tamam. Pirsa me gundê Fîsê. Gundê Fîsê. Te pê bihîstî ya na? Ha, te pê bihîstî ya na? Ber guhê te ketiye? Tamam. Ew gund girêdayî kîjan bajarî ye? Ez ê navê çar bajara ji te re bêjim û tu bineqî. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Navê çar bajarên Bakurê Kurdistanê min ji te re got. Ew gund girêdayî bajarekî ji va bajara ye. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Ji bo goşter nêzîktir jî bikim, li vî gundî kongra yekê ya PKK li wê derê çêbûye. Yanî ev yanî partî li wê derê hatiye damezrandin. Tesîsa wê di wî gundî de ye. Min ji te nêzîktir jî kir. Dibêjim Amed. Dibêje Amed. Tê biguhere yan na? Na na ez naguherim. Ê? Wê girêdayî Amed e. Wa. Ew paytext e û hejmara Kurda jî li wê derê Pir ez bawer dikim li wê derê be. Tu bawer dikî yan na? Na na ez bawer dikim li wê Li serê bînê. 100%. 100%. Wekî şaş bê. Na na 100%. 100%. Şaş jî bê em ê kêfxweş bin û ji me re rast bikin. Wey tu sax bê te her hebê na bersiva te rast e û em ê xelatekê jî bidin te. Tamam wey spas xweş. Kes xelata te bidin te ez bêm. Tamam. Xelata me jî ev e em din te. Gelekî spas destê te sax bê û tu bi xêr herê me û tewlo sekina me te derin xist. Bi xêr herê. Min rast berê xwe da we. Deqe. Ez ê pirseke ji we bikim. Ez ê pirseke ji we bikim kî ka kî ji we jê hatiye? Ya herî jê hatî nava de kî ye? Hey. Ka kî ji we jê hatiye? Ez ew hûn her sê hûn her sê. Ka hûn her sê ka wer. Ka wer. Piştî navê te bixêr. Tu tewrênî niha? Erê tewrênî min. Tamam. Tu wer ka wer tu jê hat. Navê min Şêrîn. Navê te Şêrîn e. Tamam tu jê hatî tu ne jê hatî. Xwedê weset baş. Weset. Ka belkî tu hevalê xwe wana wilo Dibêje dê ez ya jê hatî me. Derkeviya herî jê hatî. Ez ê pirseke ji te bikim tu zanî bez ê diyarî kê bidin te. Kankî derkeve jorê? Tamam. Ah ji bolo baş derkevê. Tamam. Ez ê pirsê ji te bikim û ez ê çar xeyarata jî bêjim te tu yekê bineqênê û tu şansê xwe. Tamam. Ji xwe ke te pê bihîst bê hîn baştir e. Tamam. Tamam. Gundê Fîsê li Bakurê Kurdistanê ye. Navê gund Fîsê ye. Tamam. Ew girêdayî kîjan bajarî ye? Pirsa me were, gundê Fîsê girêdayî kîjan bajarê Bakurê Kurdistanê ye? Ez ê navê çar bajara ji te re bêjim. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Nizaxidî. Te nizanî yekê cewab ne. Min navê çara ji te re Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Navê çî gund? Gundê Fîsê. Fîsê. Li wê derê kongra PKK'ê li wir çêbû, li wê derê hatiye tesîskirin. Nisêbîn. Min navê çareser got yekî ji wan binepê. Nisêbîn. Nizanim. Tu şansê xwe. Nisêbîn. Ê vir de wir de bike. Wala nizanim melûme cem nîne. Agahî cem te nîne. Na. Te pê nebêstiye. Na. Vir de wir de. Nizanim. Mişter got Mêrdîn, Nisêbîn, Amed û Cizîra Botan. Cizîra Botan? Ez nizanim ser pirsim bêjim bê filan. Cizîra Botan. Bêjim ya rast e yan şaş e? Cizîra Botan. Cizîra Botan. Tu ji Mêrdînê hatî Cizîra Botan. Erê. 100%. Ji hevalê xwe napirsê belkî ew jî alîkariyê te bikin. Ê ka hûn dibe çi? Alîkariya wê nakin. Ê gundê Fîsê girêdayî kîjan bajarê Bakurê Kurdistanê ye? Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Hevala te dibe çi Cizîra Botan? Amed. Tu dibê Amed. Tê biyayê bikê yan na? Niza wala. Ê? De bila wek bê Amed. Bila wek bê bê. Ji ber ku ez nizanim wala. Tamam. Yani tu wê didê. Tamam. Hevalay alîkariya wê dikê dibêje dibê Amed. Xelas. Tamam eh. Tamam ew xwe hevala te rast got. Ez ê diyarî kê bidim te. Tamam. Xelata me ev e. Tamam. Pîroz bê li we, destê we sax bin. Xatirê we xêr û çê. Çawa yî? Te bi ku de herê wilo? Wala ez ê herim ez ê herim dikanê. Tu herê dikanê. Ez pirsekê ji te bikim berî te herê dikanê. Kerem ke. Em televîzyona stêr dikin, em tên pirsekê dikin yê ku zanê em diyariya didin we. Belê kerem ke. Erê. Navê te bi xêr pişî. Navê min Hesen e. Hûn ji xelkê vê derê ne? Belê em ji xelkê vê derê ne. Tamam. Te herê dikana te ya çi ye? Dikana min ya şekir e û çay e û zeyt e û. Ha tiştê malê ne Belê yani. tiştê belê xwarinê tiştê xwarinê. Ê de baş e. Nexwazê pirsa xwe ji ser bêjim ji bo em te jî dereng nekin. Kerem kerem Tamam. ke. Kerem. Gundê Fîsê te pê bihîstiye? Gundê çi? Gundê Fîsê li Bakurê Kurdistanê ye. Gundê Fîsê? Fîsê a. Li Bakurê Kurdistanê? Li Bakurê Kurdistanê a. Te pê bihîstiye yan na? Wala min nebihîstiye. Te nebihîstiye. Wala min nebihîstiye. Tamam ez pirsa xwe ji te nêzîktir dikim. Ku ev gundê Fîsê vê ku em behsa wî dikin girêdayî kîjan bajarî ye? Girêdayî bajarekî Bakurê Kurdistanê. Ez ê navê çar bajara ji te re bêjim. Belê. Û tê bêje kîjan ji wan e. Belê. Tamam. Belê. Mêrdîn. Belê. Nisêbîn. Belê. Amed, Cizîra Botan. Cizîra Botan. Nizanim ez ji te re bêjim. Tê kîjanê cewab neqînî? Cizîra Botan. Te bê Cizîra Botan. Cizîra Botan. Wirde wirde. Cizîra Botan. Ser vê bibînî. Belê. Goşa ji vê. Êşa ji bin nesîb. Em ê ya rastî ji te re bêjin. An an Cizîra Botan e an Nisêbîn e. Êk ji her du. An Cizîra Botan an Nisêbîn e. Tu dibê kîjan ji wa? Em yekê dixwazin. Em yekê dixwazin bêjin me bê filan. Ez dibêjim belkî belkî Nisêbîn e. Ez nizanim ji te dipirsim. Me çar nav jî ji te re gotin, me ji te re hêsan kir. Na her dukê dî ji xwe tune bes ez dibêjim. Ne her dukê dî ne. Ez ez dibêjim ne her dukê dî ne. Ez dibêjim belkî Nisêbîn be. Wirde wirde. Bê 100% filan. Zehmet bîne. Ez ê ser hîn nêzîktir bikim. Li vî gundî Partiya Karkerên Kurdistanê, PKK, li wê derê kongra xwe yekê çêkiriye, yanî motemerê xwe tesîsî li wir çêkiriye. Yanî li wir hatiye esisandin. Ha li wir hatiye esisandin. Ha di sala 1978 de li wê derê hatiye damezrandin. Min ser hîn nêzîktir jî kir. Di vî gundî de. Di wê gundî de? Ha. Cizîra Botan e. Cizîra Botan. Belê. Cizîra Botan. Ya dawî. Ya dawî Cizîra Botan. Goşa ji bê. Ya dawî dawî. Ê ne tu min şaş dikî. Tu tênî li ber tu tênî li ber em tênî li ber xilasbînê. Tu Erê ez bêjim tu bê filan ji bo ku ez ser vê bimînim. Ê. Nisêbîn e. Nisêbîn. Nisêbîn e. Xelas. Xelas. Ne Cizîra Botan e û ne Nisêbîn e jî. Amed e. Girêdayî Amedê ye. Ê ne te ewilê ji min re negot Amed nêvde ye. Me ji te got Mêrdîn, Nisêbîn û Amed û Cizîra Botan bi ser çar got. Min digot qey tu bijê Midyad. Na Mêrd ne Midyadê jî û ne Mêrdînê jî me got Amed e. Ma te got Midyad û Min got Amed. Min ji te got Mêrdîn, Nisêbîn, Amed û Cizîra Botan. Ne Amed be ez ber neketim nexwe min ê cih de bigota. Erê wallah rast e. De baş em kêfxweş bûme. Ser çavê min. Xêr herê. Tu bi xêr biçî. Ser çavan. A merhaba ji te re. Ser serê ser çav. Serê ew desta te gotî xweş bû walla. Xwedê helbesta em nebênin bin desta. Em meşin serbesta. Me tiştek ji we nexwesta. Bijî ji te re. Şal û şapika Xwedê vejna te gelekî xweşik e. Çiqas şêrîn û rindik e. Carê ala tu li wî li xwe bike. Erê Xwedê. Xwedê ava bike welatê me hindik e. Rehma Xwedê li şehîdê me bike. Erê Xwedê serê ser çavê serê. Helbestê te xweş in walla. Te helbestê min xweş in weke nan û şeveş in. Ma em çi bikin hem cem me bextreş in. Hûn îşallah serbest vada dimeşin. Wey bijî ji te re. Tu dijî dikî helbest. Erê Xwedê. Tamam baş e ke ser televîzyona Stêrk jî bêje. Navê televîzyona me Stêrk e. Stêra? Stêrk. Stêra ser xwe re Xwedê binêre. Îşallah hûn vada bine şêra. Wey bijî ji te re. Bê ku pirsa xweş te ku ez ê xelatekê bidim te. Xelata te bi xêr û silamet hata. Şal û şapik gelek li vejna te hata. Îşallah te ava bikî hemû welata. Ya wey tu sax bê bijî ji te re ya. Gavê xelatekê ez pirsê ji te nakim ez ê xelatê bidim te. Tamam. Tamam kerem ke xelata te. Xelata me hindik e. Îşallah welat ava bike. Xwedê me serbest vada me şêrên hemû cih û li hemû dera hindik e. Wey bijî ji te re. Serê serê. Serçavê. Serçavê tu sax bê. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Merhaba ji te re. Qewet bê. Ez hatim cem te ez ê pirsekê ji te bikim. Ê ma te erebî? Em yekê kurd xwazin. Ka ev ne kurd hevalê te. Ne kurdî. Ê ka wer ez ê pirsekê ji te bikim ka wer. Ka wer rastî kamîre ber kamîre ber kamîrê te bibînê. Xwedê pirsa ez û pirsa nelivin. Tamam ya tu zanî bê ez ê xelat kê bidim te. Na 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 Xwedê na. Xwe ne ji bo xelata. Ya ez ê ez ê pirsê ji te bikim û ez ê çar xeyarata jî bidim te û hêsa hêsa bikim. Ka pêşîn te nas kin navê te bi xêr? Navê min Wale. Navê te Wale. Em jî ji televîzyona stêr kin. Ser çava. Wey çavê te hezar salî bin. Pirsek ez ê ji te bikim. Tamam. Û tu şansê xwe. Tamam. Gundê Fîsê li Bakurê Kurdistanê te bihîstiye yan na? Gundê Fîsê. Tamam. Ev gund girêdayî kîjan bajarî ye? Ez ê navê çar bajaran ji te re bêjim. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Ji bo gaşter hinkî siviktir jî bikim, nêzîktir jî bikim, li vî gundî kongreyê damezrandiye yanî mutemer tesîsî yê PKK li wê derê çêbûye. Nêzîkî Amedê? Nêzîkî Amedê ye. Niha min navê çar bajara ji te gotin. Ev gund girêdayî bajarekî ji va bajara ye. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed û Cizîra Botan. Wellahî em ê yekê bêjin. Erê ji xwe tê kê bêjî? Erê. Tu na çênabe tu duwa bêjî. Ev tiştê helo me nebirine. Ka vir de wir de nikî li xwe pê bifikre. Ben nêzîkî Nisêbînê. Ê? Nêzîkî Nisêbînê. Nêzîkî Nisêbînê. Bi navê çar bajar ev gund girêdayî bajarekî ji wa bajara ye. Amed. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed û Cizîra Botan. Qebla Cizîra Botan. Bera Cizîra Botan. Her çara derbas. Na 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 bila Cizîra Botan yek cevabê. Îro dike Bakurê Kurdistanê hemû Nisêbîn çiku nêzîkî vir e. Erê. Ha bes ew ê dî bi Xwedê nedîne çiku ez tişa neçûme Tirka. Tişekî ba nizano. Yanî tu dibê Cizîra Botan. Ha Cizîra Botan. Ya dawî tu Ya dawî ya dawî. Tê wir bimînê. Ha. Ez ê wir me çiku bilkî nêzîkî vir bê. Walla ser e. Çiku ne çiku Nisêbîn nêzîkî vir e. Erê. Bes ew Cizîra Botan me wina Xwedê min nedîtine. Erê. Bes bila nêzîkî Cizîra Botan. Cizîra Botan. Ha. Bersiva rast Amed e. Amed e no? Destpêkê te got jî bes. De xêr e ser çavê me. Destê te sax be saet xweş. Wey tu sax be. Abo çaxê te bixêr. Tu çawa yî? Tu baş î? Ka em ê pirsekê ji te bikin. Hê? Ka ez ê kursîkî bînim cem te, em ê rûnin. Em ji televîzyona Stêrk têbîne. Em ji televîzyona Stêrk têbîne. Tişt nabe. Ez ê pirsê ji te bikim û tu ê bersivekê bêjî. Tamam. Navê te bixêr? Nayif. Nayif. Tu xwediyê vê yî? Belê. Tamam. Nayif ez ê pirsekê ji te bikim. Ka tu şansê xwe. Kerem. Gundê Fîsê li Bakurê Kurdistanê te bihîstiye? Na wele. Li wê derê kongra PKK ya yekê çêbûye. Yanî li wir PKK hatiye esisandin. Damezrandin li wir e. Ev gund girêdayê kîjan bajarî ye? Ez ê navê çar bajara bêjim û tu bêje. Qusura min ev Xwedê nizanim. Ez ê navê çara bêjim tu ji xwe re bineqî. Tu şansê xwe. Tamam. Kerem. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Ev gund girêdayê yek ji va bajara ye. Kişan kişan gund? Gundê Fîsê. Eywa. Girêdayî bajarekî ji va bajara ye. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Mêrdîn. Wirde wirde. Ji Mêrdîn e. Wirde wirde belkî şaş bê. Cezîra Bota. Ez nizanim. Min navê çara ser gotin. Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Min çar ser gotin. Nisêbîn? Ez nizanim. Li ciyekî herî wilo wilo bi nav û deng mesela. Bêtir navê ku derê tê gotin. Amed? Nizanim. Amed xeyr. Tu dê Amed? Ê min ê alîkariya te kiriya. Ser kevê jî bi alîkarî tu ser dikevê. Camêrek sağ bî. Te bê te bimîne Amed yan na? Amed. Wa. Tu naguharê? Na. Te Mêrdîn jî got, te Cizîra Botan jî got, te dev ji wa berda û tu hatî Amedê. Erê. Te li wir bimînê. İnşallah. Te ser Sûra Amedê bimînê. Ê ê baş e. Sûra Amedê tu serketî. Sağ bî rehmet. Li Amedê tu serketî. Tamam ez ê xelatekê bidim te. Tamam baş e. Ev jî xelata me ji te re. Pîroz bê. Xatirê te mînê di xweşiyê de. Xal baz hatim cem te. Merheba ji te re. Tu çawa yî? Tu baş î? Te got met'ema te ye. Rast e. Erê. Em jî televîzyona stêr kin. Ser çavê me. Erê. Em ê pêşî navê te nas bikin. Navê min Ehmed. Erê. Şêxmûs. Erê. Ez xwe li bajarê Girkêlekê kar dikim lê mal li bajarê Qamişlo. Tamam. Tu ji Qamişlo hatî vir. Rast e. Em jî ji Qamişlo hatine vir. Ser çavê min te hatî. Tamam. Li vê derê em rastî hev hatine. Rast e. Ez ê pirsek ji te bikim. Kerem ke fermo ke. Tu zanî bê ez ê diyariyekê bidim te. Fermo ke. Tu nizanî bê ez ê bikevim met'emê de ez ê tişkî bibim. Xem nake. Tamam. Va çêbû. Şertê me ev e. Ebeden. Gundê Fîsê li Bakurê Kurdistanê ye. Te pê bihîstiye yan na? Na. Te nebihîstiye? Tamam. Li vî kongrî kongreyê yekê li vî gundî kongreyê yekê yanî mutemer tesîsî ê PKK li wir çêbûye. Tamam. Ev gund girêdayî kîjan bajarî ye? Mêrdîn, Nisêbîn, Amed, Cizîra Botan. Ev êma dibêjim girêdayî Amedê ye. Nerîna min de girêdayî Amedê ye. Çima tu dibêjî ew? Ji ber ez dibêjim Amedê ke bajarekî mezin û cihê Kurda ye. Erê. Bengehê Kurda ye. Ez dibê gereke muteber li Amedê çê bibê. Tu dibê gerek li wir bê? Yanî tu jê bawer î yan tu dibê gerek li wir bê? Na ez jê bawer im li Amedê ye. 100%. 100%. Virde virde. Na. Ê? Na na. Amedê. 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 Tu ser keve min xelatê bide te. Ser nekeve ser nekeve ez ê bim. Amedê bibe. Ez ya xwe nayê me. Ka min ere kî wê xelatê bigire. Tamam. Ka xwe bi alî tu xwe nav me de kir. Tamam. Bersiva te rast e. Erê em metamê tiştekî nabin. Em em ê diyariyekê bidin te. Tamam em xelata te bidin te. Tamam. Ev e ya te. Bijî ji te re. Destê te sax bê. Xatirê te em çûn. Wey sax. Xêr dikin. Wey sax. Em gelkî ji we memnûn in. Wey spas. Belê temaşevanên hêja. Li vê derê em gera xwe bi dawî dikin û digihêjin dawiya xeleka xwe. Wekû me di xeleka xwe de dît, mijara me li ser damezrandina Partiya Karkerên Kurdistan, pkk, bû. Bi rasthatina salvegera damezrandina pkk, em vê boneyê li we hemiyan pîroz dikin, li hemî azadîxwazan pîroz dikin. Niha jî em digihêjin dawiya xeleka xwe, hûn her şad û bextewar bin.